Tenûrî girêdayî Meclisa Qamişloyê ew jî teban meclisê bes girêdayî Qamişloyê. Girbawî girêdayî me yanî bi me re ew jî girêdayî li cemeyê. Yanî heta niha di aliyê Girbawî de û teban ê me bi giştî ye. Wextê em dibêjin em bi giştî ser Qamişlo bi giştî dibêjin. Yanî îro de heta lehza îro de teqrîben yanî em ne teqrîben yanî mişter bêjin 62609 bîtaqe derketiye. Ev cahiz in. Ev hatî belav kirin jî. Ev cahiz in cem millet in jî. Yanî gihane millet. Ê dagirtî, êg hatî dagirtin. Yanî mazota hatî dagirtin 54881 bîtaqeyî. Ev li ser asta bajarê Qamişlo, bajarokê wê û gundewarê girêdayî wê. Tiştê girêdayî bi Qamişlo, ji Tenûrî, Qamişlo, Girbawî. Ev ê hanê ana 54801 bîtaqe ev hatî dagirtin. Li navo yanî qismê me yê êg bi şiklekî am em ji te bêjin mazota hatiyê çîkirin jî ededê wê yanî 16 milyon û 464 300 litir mazot hatî wezandin. Di nav vana de jî yanî ana wek got bi nisbê meselen mektûmîn jî hebûn. Ê mektûmîna çareser bû ew jî wed'ê mektûmîna de yanî. Ew çawa çareser kir heval Fesîh? Me nav ji komîna xwestin gorî teban komîn misdaqiya reîsî komîn. Ez nizanim îro meselen çend mektûmîn li cem hevalê Mehdî komîna Şehîd Adil de çend mektûmîn hene ez nizanim. Em ji komînê dixwazin komîn gorî wê komîn ji me tîne. Komînê ji me re anîn me dan hevdû de yanî teqrîben sê defa çar defa li cem me çêbûn her defakê me me dişandin lijna ihsa û textît. Lijna ihsa û textît reqem didan me reqem didan me bin ke wek wesîqet ji dêvla hewiyê ve ji bo xastin. Em karin wê wesîqê bikişînin? Ah. Bela hevalê me nî kamêrevan hema ji kerema xwe re hûn karîbin vê dîmenê piçekî wilo zoom bikin. Yanî ev ev veya hanê ji dêvla wek got ji ê mektûmî re nabêje metene ka defter aîla te ew ka hewiya te.